Wek em zanîn meshal ser gorê sineta pêxember ye sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê ku kesekî destnivêca xwe paqij şişt û destnivêca xwe taze girt, gorê xwe yê paqij kirine piyê xwe, piştî hingê çû dewama xwe derkeft lê bû nîvro, wextê ku dê mesah ketin ser evê gora henê vêtin du xal def hebin. Ya yekê wextê wî gora xwe kiriye pê xwe vêtin yê bi destnivêj bîtin. Ew yek ya divê ew gora piyê wî divêtin ya paqij bîtin. Heta şevek û roja bo kesê li mala xwe diçêtin meshê li ser biketin. Bo kesê misafir sê roj û sê şeva diçêtin meshê li ser biketin. Ema hindekî tey wextê ji mala xwe nederkevtî destnivêj negirtiye. Hemo yê bo enîvro lê destnivêjê tê girt û dê meshê kete va hinê û xelet e. Divêtin wextê te gora xwe kiriye tu yê bi destnivêj bî. Û ev gora te kirî divê dinya paqij bît, bi van her du şerta tu dê sê meshê li ser gora xwe key. Eger tu bê destnivêj mala xwe derkevbî divê tu nîvro gora xwe jê key. Destnivêjeka paqij bigirî, gora xwe bi destnivêj bike ber piyê xwe, ji nêka bo nivêja bê tu sê meshê li ser bikey.